Sedê salan ew hevalê mirov bû. Av û kaniya zanînê bû. Rêka hişyarî û pêşketina mileta bû. Pirtûk. Kamê binerin nerîna civaka me ji xwendina pirtûka re çilo ye. Ê Mistefa Dilî me rîwayê ji kitêbê bixwîn bêtir ji înternetê ya ji ser komputer be. Bi raya min li ser kitêbê ez bi tiştekî dihesim ino fi'len wek hereket dikeve. Ino kitêb destê mero de bi mero dixwîne mero pê diesire. Bes ser înternetê min gelek ser înternetê xwendiye bes min kitêb bêtir eciband. Ê me ez kitêbê bêtir tifedilînim. Le'enno niza ji biçûkanî di bavê me me'elimand hîn em yanî merhela îbtîdaî de bûn û heta edadî jî û heta ana jî. Ê me ez kitêbê tifedilîm ser her tiştî. Le'enno kitêb bêtir ez dihisim ihsasê didi di destê te de ye. Dikare ihsasê te giş mişterek pê. Bê rihê me ro, çavê me ro, destê me ro giş pê mişterek e. Yanî niza êm înternet ana gelek tifedilîn ser kitêbê ê me ez ne bi vê ya re me. Belkî xelat be jî ha. Bes ê me ev nerîna min. A pirtûkê çêtir e ji a di riya înternet mantêdan ji bo bêtir nêzîkê hestê însanî jî bêtir nêzîkê şiûrê wî ye ne wek a înternetê. A înternetê mobê qey hacizek heye di ortama wê de. Ekîd yanî dixwazim dayma rîwayetê min ji komputer be bil'adî alim ji kitêba ye belayê min ji komputer e. Xwendin bi rastî em bi çi wesîleyê mirov karibe xwe bixwîne gelekî baş. Him di riya kitêbê de be û him jî di riya înternetê be ya kompûtera de be. Lê bes ana haliyen cem me kahreba kêm e, kahreba tune ye. Kêmaniya me di alî xwendinê de di riya kompûter tune ye. Lê em em mecbûr in rajin kitêba wan bixwînin. Ez hez ji rîwayeta Nasirê li înternetê dikim bes bîma eno ana kehrebe tune ez bigiriyam kitêba. Em gelekî şêrî kartê ez dixwazim ser komputer bixwînim. Nerînê mirova cuda bûn, lê a herî giring ku mirov di vê qeyranê de hîn dixwaze bixwîne.